Navê min Reşîd, di navê de ser tenduristiya ajala dinivîsînim, ser sala we pîroz be. Slav hevalno ez rûken di nû de li ser çandê dinivîsim sersala pîroz ve Navê min Xelal. Di nûhevê de li ser edebiyata Kurdiya klasîk dinivîsim. Niha jî edîtorê nûhevê me. Sersala we pîroz be. Slave valno, ez Cansel, ez li nuheveda serê naverokan civakî dinivîsînim û serê salê we pîroz be. Slava Valno, Enes Roşenk, Nuhave, Nuhave'den bahseden bir isim. Sarsala var pîroz, Xeda var be. Silav, navê min Mizgîn Xan, li Nûhevê bi taybetî derhekê bioenerjiyê nivîsa dikim, dimîne dixweşiyê de sersala we pîroz be. Merhaba em bazî Erjayeyê. Ez Jiyad Gelej. Ez nuhev.net folklor û edebiyatê kurmanşkî ser û nûsena. Sersera jima fîraz bo. Slavres, navê min Ayşen Rozen e. Ez fîzîkvanim di nûhevê de li ser fîzîkê, li ser astronomiyê, li ser zanistê dinivîsim. Sersala we pîroz be. Navê min Mehmet. Ez nivîskarê nûhevê me li ser çand û ziman dinivîsim. Sersala we pîroz be.